Partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê doh li bajarê Qamişlo ji bo gotûbêjkirina rewşa lêvegera siyasî civiyan. Nûçegihanê ARKê li bajarê Qamişlo ragihand ku doh partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Qamişlo li ser rewşa lêvegera siyasî civiyan. Her wiha nûçegihanê ARKê da zanîn ku doh komîteke encûmenê ku ji her yek ji Ebdulsamad Xelef Biro, Mihsin Tahir, Ehmed Silêman û Mihemed Şwêş û Mistefa Hinêfî pêk hatibû lê gel tev demê civiya û di civînê de tev demê tekez kiriye ku divê partiyên ku ji encûmenê hatine dûrxistin di civînên lêvegera siyasî de beşdar bibin. Lê komîta encûmenê ev yek qebûl nekiriye û pêşniyar kir ku civîneke lêvegerê bê wa her sê partiyan bê lidarxistin da ku çarenivîsa wan were diyarkirin. Ji aliyekî din ve Fêsel Yûsif endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji ARKê re ragihand ku li ser vê yekê wan doh civînek li dar xistine û tê de encûmenê guhdarî Komîta Danûstandinê ya li gel TEV-DEMê kiriye û encûmenê tekezî li ser helwêsta xwe kiriye ku divê TEV-DEM rêzê li biryara wan bigirê. Ji aliyekî din ve Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku lêvegera siyasî tu civînan li dar naxê heta ku nakokiyên di navbera Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û TEV-DEMê de neyên çareserkirin. Siûd Mela ji malpera Welatî Net re ragihand ku TEV-DEM tekezî li ser beşdarbûna her sê partiyên dûrxistî dike û got TEV-DEM şirîkatiya rasteqîne naxwaze û her tim dixwaze encûmen biya wê bike. El Mela di hevdîtina xwe de her wiha dibêje, Hewl tên kirin ku her du alî li hev werin û peymana Duhokê were cîbecîkirin û tekez kir ku divê aliyê tev demê rêzê li biryarên encûmenê bigirê. Û di dawiya axaftinên xwe de Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got, Eger problem neyên çareserkirin, em ê li serpirştiyarê rêkeftina Duhokê vegerin û em ê helwêsta xwe ji raya giştî re rabigihînin. Beriya çend rojan Tevgera Civaka Demokratîk tev demê civîna lêvegera siyasî li dar xistibû û her sê nûnerên partiyên dûrxistî yên encûmenê jî daxwaz kiribû û ji ber wê yekê jî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ew civîn baykot kiribû.